Jinên ji bajarê Amûdê piştgiriya xwe bi YPJ'ê re tekez kirin û gotin ku YPJ hebûn û îradeya hemû jinên Kurd e her wiha xwestin ku YPJ were qebûlkirin û tevli Wezareta Parastina Sûriyê bibe. Îrada îro ku Rojavayê Kurdistanê derket û bi fikrê Rêber Apo jinê xwe tê dît, jinê tama azadiyê kirî. Bi taybet jinê Kurd pêşengiya hemî jinê cîhanê kirin. Yanî her kesî dît li Rojavayê Kurdistanê çiqasî êrîş hatin kirin, çiqasî desthilatdarî hat ferdkirin, çiqasî em bêjin jin li bazara hatin firotin, ema jinê gav paş dinavêt. Ew tirs ber ev sîstemê ku hatine ser desthilatdariyê îrada jinan qebûl nakin. Em jî dibêjin heger îro YPJ em in û YPJ em in û YPJ jî hûn em bêjin îrada me dimeselîn. Ji bo vê yekê em dibêjin firq û cidatî nabêne her jinekê tune. Ne tenê jin em bêjin qewetê me yê eskerî. Îro heger jin Di nava civakê tekoşînê dikin, di nava siyasetê tekoşînê dikin, di nava hemû beşê civakê de îro xebatê dikin, helbetê lêgerînekî wê yê azadiyê heye. YPJ îro ro hikûmeta demkî qet wê qebûl nake. Em jî didê vê fikrê ne em qet qebûl nakin. Zarokê me ne. YPJ nabû dengê xwe li her çarperçeyê dinyayê veda. Şoreşa Rojavayê Sûrî îro bi saya tekoşîn û berxwedana jina Kurd e. Mîna Arînan, Bêstan, Zîlanan, Barînan ku bi canê xwe emelê fîdayî çêkirin, xwe kirin bo Stenbol bo ji miletê ha rehet û jiyan azad bikin. Em ti carî dûrê peja xwe ve nagerin. Em bi hêvî ne banka min dewletê navnetewî heye ku mafê însanê diştexilin. Beraqe van biryara bisekinînin. Em ti carî dev ji peja xwe naqerin. YPJ hebûna gelê Kurd e, YPJ nasnama gelê Kurd e. Em ti carî dûrê peja.